Belê temaşevanên hêja her li ser biryara Donald Trump ji vekişana hêzên Amerîkî ji nav xaka Sûriyê her wiha dawî twîta Serokê Amerîka ku doh ragihandiye ku wê hêzên xwe ta çar meha ta çar mehan wê dirêj bike. Her wiha rewşa bajarê Minbicê jî mê gengeşe bikin. Li gel mêvanê me Welîd Hec Ebdulqadir siyasetmedar wê tevlî bultenê bibe. Mamoste dem baş e. Mamoste Welîd em ê ji dawîn twîta Serokê Amerîka Donald Trump dest pê bikin. Doh di twîtekê de ragihandibû ku vekişana hêzên Amerîkî ji nav xaka Sûriyê wê ta çar mehan wê dirêj bike. Yanî xwendina te ji dawî twîta Amerîka yan jî Serokê Amerîka re çi ye? Ev yek tê wê wateyê ku wê piştî çar mehan Amerîka wê demê careke din dirêj bike? Şirova dawî a ku cê tê xwendin ji vê Twitterê bi rastî tiştên ku hatin di stratejîya Amerîkî de an a Trump de guhartin tê de nehatiye kirin. Bi rastî kesê ku dixwînin ku dem dema wê dirêj bike bike çar meh gotina Trump a ku dibêje ez derfetê didim Yanî weke sîxeta erebî dibêjin weke emrekî sîxe 94 meha wê bê dirêjkirin bes di hundirê va çar meha de vekişandin bê tenfîzkirin bes guhdarî an derî vekiriye ji zeman re jin kişandin û tekîda wan jî ino li ser vê demê jî ew ji ku valeya valeyî nemîne ew valeyî jî ew ne li ber hemberê weke dibêje ez xwesteka Tirkiye an a ku hilfê Tirkiye di hundir wê Sûriye de li hember ku ji bo çaresera dawî an rakirina DAIŞ'ê ji rojhilatî Dêrazor. Baş e mamoste, ji ber çi li gel belavkirina her twîteke Serokê Emerîka ji vekişana hêzên Emerîka ji nav xaka Sûriyê hevkêşa Rojavayê Kurdistanê aloztir dibe, her wiha gelek sînaryo jî derdikevin holê. Sedema vê yekê çi ye? Tu zanî xwe min ez bi xwe di wê nêrî di wê baweriyê de me kesê ku twîterek levdanekî lê çêkê û twîterek şûn gavna şûn de bibê û an twîterek gavna pêş de bibê ev weke bibore kesê ku bi nexweşîkê bê ew nexweşiya wî gelekî arinca wê hebê derziyê demî a ku sekinandina êşa bidiyê de. Di baweriya min de heger ku miro pirsa te li ser Weke tu bêjî rewşa kurdî bê an tevgera wê a siyasî bê, di bariya min de ev ê kêmasiya wê ya serekî wê bide xuyakirin ku ti nêrînin pêşerojê bi rastî li cem wan nîne û ji xwe re danenîne jî. Yanî em bêne li ser PYD'ê, di roja roj de PYD'ê her dem jî digot, digot em nizanin piştî ku daiş ji holê bê rakirin, Wê bi saeta piştî wê wê çaresera meselen herêmê çawa bê. Bi delîlên wa wa xwe xwe kiriye ku destek bin ji demî re û weke dibêje ji mehamê xasê ku pê bêne kelifandin. A di diwa bi rastî tiştin hene mixabin dîsanê ev nêrîna min e belkî bi kûr mirov bifikirê mirov pê jê derxê jî ino tiştin hene weke bûye qaîdek Hişk li ser wê çaresera rewşa Sûrî tevî tê bikar anîn. Yanî çawa ez ê bêjim, yanî Amerîka wextê ku xwe daye xwe kişandiye ne ku Rûsye pê nizane. Ne ku hema yek derbê hatiye bîra Put Trump û biryara xwe standiye ew texrîda xwe rê kiriye û hêzê xwe bikişîne. Ne ev bi rastî girêdayî ye. Gava dijî te di nûçeyê xwe de behsa tesrîhatê wezîra berevaniya Ferense te got li Urdunê ew xurfa mok ya wext dema ku hatî çêkirin di dema Kêrî û Lavrov de di wî wextî de bi rastî ew bûye xwedî biryara herî kûr di çaresera rewşa Sûrî de û ji wê îro gavên çi leşkerî bê û çi polîtîkî bê û çi heta mirovanî bê jî ew îro ku biryarê dide ji wê tu zanî nebûna nêrînek siyasî vekirî an nêrînek stratîcî ez ê cardî behsa me kurda bikim heger ENKS bê jî bila em li ser xwe bisekinin heger PYD bê jî îro an heta Piraniya Sûrî, rejîma Sûrî bi xwe jî tev yanî we dît hêzê wan çûn hawîrdorê Minbicê. Piştî rûniştina Tirkî û Rûsya ew hêz şûnde vegeriyan. Weke eynî babeta Efrînê jî. Fe gelek babet ji bo ez gelekî dirêj nekim îro ne hebûna nêrîna me ya stratejîk tu dibînî weke dibêjê dengek me dibê û dengek me tîne. Baş e mamoste, yanî dema ku her dema ku Serokê Amerîka her twîtekê de dibêje behsa vekişana hêzên xwe ji nav xaka Sûriyeyê dike û demê roj bi roj zêdetir dike yan jî dirêjtir dike. Di twîta dawî de dibêje wê ta çar heyvan wê dirêj bike. Gelek deng derdikevin dibêjin ev yek wateya ku Amerîka bi Tu awayekî ji nav xaka Sûriyeyê dernakeve û wê di nav xaka Sûriyeyê de bimîne. Nerîna te, yanî ta çi radeyekê Emerîka rujde û cidî ye li ser vekişana hêzên xwe ji nav xaka Sûriyeyê? Di baweriya me de di siyaseta herî kûr ya Emerîka de, Emerîka digot ez ji Vêtnamê jî dernakevim. Besî ji Vêtnamê derket. Emerîka roja roj dema ku berê xwe dayî Sûriyeyê, ne Emerîka tenê berî demekî car bî ez ê bînim bîra te û guhdara te got mesela heta Ferense jî gotiye dema ku em DAIŞ'ê ji holê rakin hebûna me wê li ser xaka Sûrî nebe. Fe ev jî yanî siyaseta herî kûr ya Emerîka ji wê dê derkeve. Emerîka planek ya wê ya di dua Trump rast e bi gelêrî tişta dibêje bes di nav vê gelêriyê de tiştê gelekî serekî jî dibêje. Yanî gavên stratejîk jî dê xuyakirin. Gava di dua daye xuyakirin. Hilkişandina wê û berê wê bi arî rojhilat de. Em pê zanîn îro planên ku îro heke tu bê ji Kendava Erebî tu pê de herî ji Mudê Qirmiz heta ku tu bigî Yemenê heta Behrênê heta Libnanê û em pê de werin kişandina van hêza ji ku berê wa bidê meselen bijin bingehin serekî ji wa re li Kurdistanê an di hundir wê Iraqê de çêkê her berçavî ew e ku Îran îro wê gava di dua bê ya ku berê xwe bidiyê de Trump wê ne ku wê ji Sûriye der Derkeve û pişta xwe bide cureyên herêmê tevî Îran gava di dua ew ya ku îro berçaviya 2019 Baş e mamoste Welîd yanî em dikarin bêjin biryara vekişana ji nişkê ve ya hêzên Amerîkî ji Sûriyê der encama fişara Tirkiyê bû ya na? Tu çi li ser vê yekê tu dibêje? Yanî xweha min ewa wextê xwe gu xwe kişandiye ez tim dibêjim jî û berî du sala jî me bi xwe gotiye wê dizanî weke ku bi erebî dibêjin wê îadet seytara yanî destê dewleta Sûrî ne rejîma Sûrî em pê zanin Rejîm îro gahê çi estê? Wê destê rê dewleta Sûrî li ser neqşa ku Saykîs Pîko danî wê vegerînin. Berçavê wa ye bi xurtî ku wek em bêjin rengê ku li Iraqê primer peyda kirî ku newê ne rejîm û dewlet bibe. Hêzekî xurt û ta DAIŞ wextî ku ket wê astanga teng de xwest ku xwe vekişînê destê Tirkiye no Tirkiye darê xwe bilind kiriye bi wî darê PYD mixabin dikeve di teracuata de û dixwaze dike ku Baş, baş mamoste. Em ê werin ser daxuyaniya Serokwezîrên Îsraîlê Binyamîn Netanyahu jî daxuyaniyek belav kir. Mamoste Welîd sebaretî daxuyaniya Binyamîn Netanyahu Serokwezîrên Îsraîlê dibêje vekişana Amerîka ji Sûriyê derfeteke ji wan re, ji Îsraîl re. Yanî mebesta Netanyahu ji derfetekê re çi ye? Wê Îsraîl di Sûriyê de çi bike? Ew hê jî di wê metirsiyê de ye ku Îran û kesên ku li ew mîlîsên ku li dûra Îranê we ji wan we ye ku ew valekirina ku bê peydakirin û ew xwesteka Mehdî navê Serokwezîrê Iraqê ji rejîma Sûrî kirî û bi erêniya rejîma Sûrî jî ku Iraq destdirêjiya dest jê re derge jê re vekiriye çi çi bike di hundir wê xaka Sûrî de bi navê şerê îrhabê ew Îsraîl tirsa wê gelekî xurt e ku mîlîsên Îranî ew mîlîşên Şiî Şiî û niho jî lêstika we an dewra we heye di parçen ji rojhilatê ve wê herêm bibe em ji bîra nekin heta dema serekî ku Ferensa hatî ew herêm dibî babetik serekî ji gelek cireyan re ji gelek nexşan re xîlafa meselen neqe mabeynê Iraqê û mabeynê Ferensa û Brîtanya û Iraq û Sûrî fe ew weke dibêjî Brûskek bî Netanyahu jî da ku eno çavê wan negirtiye tiştên ku di wê herêmê de. Bê kirin û li baweriya me heta gelek dewletê erebî jî îro li piştî vê vekişandinê çavê wan jî gelekî li wê herêmê ye. Ew herêm ne hema petrol û weke dibêjê ava zelal e li hember ku îro ew xaleke gelek neqşe çi siyasî bê û çi neqşên cografî bê jî di herêma Sûrî û Iraq û heta Tirkî û Îran jî wê bide xuyakirin. Baş e, wek niha di raporta me jî dihat, Ferensa dibêje berî ku Amerîka hêzên xwe ji nav xaka Sûriyê vekişîne, ew ê di şerê li dijî DAIŞ'ê de berdewam bin ta ku DAIŞ ji Sûriyê were têkbirin. Ji ber çi Ferensa bi tena xwe nikare berdewamiyê di têkbirina rêxistina DAIŞ'ê li Sûriyê de bike? Sedema vê yekê çi mamoste? Tu zanî xweha min berê de ewa xwestiye yanî gelek ewamilê wê hene ne ewamilê variya me de ne leşkerî ne û ne deravî ne li hember ku îro ew li gor biryarekî tevahî dixwazin yanî weke dewletî dixwazin ku hebên di hundir wê herêmê de. Ferensa çi Ferensa bê tehalûfa duwelî tev yanî nêrîna wan xuyayî bî û zelal bî ji roja roj de ne û li wê de ne heta ku DAIŞ bê rakirin. Dema ku DAIŞ xelas bibe an heger hêzên yê DAIŞ'ê hebin, heger weke hin nêrîn dibêjin şek tiştê şeklî ne jî ji bo çareserek siyasî jî bê peydakirin. Em ji bîra nekin heger Ferensa çi Ferensa bê li Sûriyê û çi Brîtanya bê li Iraqê jî heta niho jî ew dibînin weke ger nahiyek siyasî bê yan nahiyek wijdanî bê dibînin wan ji wan dewletê ku fitrekî întîdab kirî û ala esas weke em bêjin çaresera van her du dewletê ku wa anîn holê bimîne bi wa ve girêdayî û nêrînên wan cihê serekî bistînin di çaresera pêşerojê de ya va her du dewletan. Baş e, em ê werin ser rewşa bajarê Minbicê. Xwendina te ji çarenivîsa bajarê Minbicê re çi ye? Bi bi taybetî ku niha gelek alî çi hikûmeta Tirkiyê be yan jî welatê Tirkiyê be ji aliyekî û grûpên çekdar yên bi ser Opozisyona Sûriyê ve ku Tirkiye piştevaniya wan dike ji aliyekî her wiha rejîma Esed jî ji aliyekî din ku ketine amedebaşiyê de. Yanî nerîna te bajarê Minbic wê ji kê re be? Wê ji kê re here? Di baweriya min de PYD bivê nevê yanî wê ji wî bajarî vekêşê. Lê ew vekêşandin jî wê girêdayî bê bi cedwelek dema zemenî ve lê û teban jî wê di bin weke gava din jî min gotî di bin darê di destê Tirkiye û van mîlîsên ku îro pê ve girêdayî mesela ew me tirsa ku îro Tirkiye şerekî leşkerî bibe herêma rojhilata rojhilatê Firatê an em bêjin herêmê herêma me ya Kurdistana Sûrî ez bi xwe heta wekî îro nikarim xwe qaneh bikim ji du babetê bi kurtayî ez karim bêjim yek jê wê karesetek sivîl sivîlî peyda bibe yanî medenî wê peyda bibe wê hicret îro ku em dewletê alemê tevlî û nemaze meselen Elmanya û Ferensa û ew rûniştinên vê taliyê çêbîn ku deriyê licûê an hicra xelkê ji ciyê wan bigirine Wê ev ev awahnê sedemek serekî bê ku Tirkiye û Rûsye jî pê re 100 carî bifikire heta ku bikare va gava bavêje. Lê ez mesela hatina hêzên rejîmê jî bariya me de tê bîra me teva jî eynî va hêza bîn eynî vê elemê bî a ku li Efrînê jî hat hildan me dî berî demekî şolê 10 kîlometre an belkî 4 kîlometre ji Minbicê dûr bûn bes piştî rûniştina Moskowê bi çend saeta ji wa re biryar hat ji Moskow bo xwe vekişin û xwe vekêşandin yani. Baş e mamoste Welîd, roj bi roj hikûmeta Tirkiyê hebûna xwe li ser sînorê xwe bi Sûriyê re bihêztir dike, alavên xwe yên leşkerî û çekên xwe pêşketî li ser sînorê Sûriyê bi cî dike. Li gorî nerîna te piştî ku krîza Minbic were çareserkirin, Eger heye ku hikûmeta Tirkiyê operasyona xwe ya leşkerî li ser devera rojhilatê Çemê Feratê encam bidî ya na? Di baweriya min de ez dîsan tikrar dikim weke gava dî min gotî ew destekî zorê ye li ser PYD'ê û bi rastî mixabin ev de ev awa hinê çi û PYD'ê jî ware bûye alîkar. Bi curayên xwenkarê xwe yê ku di hundir wê Kurdistana Sûr an derfetik di destê Tirkiye de ku roj bi roj ji bedêla ku PYD'ê li hemberî van hicetê Tirkiye bisekinê û ji wan re bidê xuyakirin, heger ew partîk an hêzek Sûrî ne weke ku ew dibêjin û ti têkiliyê wan bi ti kesên din re nîne, van cura û van mezaherata û van îtîsamata û van tiştê ku îro wan girê didê heta ku PYD karê wê û mumaresatê wê û têkiliyê wê bi vî rengî ne, bi rastî wê tim jî tehdîdatê Tirkî wê bimînin. Îro li ber çavê me ye di Kurdistana Iraqê de mentiqa Qendîlê çendî sala ve meselen bûye cî warê ezemek leşkerî xurt bi mabeynê wê herêmê û Namaya te gihişt gelekî spas bibûre dema me nîne gelekî spas ji bo mêvanê me Welîd Hac Ebdilqadir siyasetmedar bi awayekî zindî tu li gel me bû zor spas ji bo axaftin û şiroveyên te.